Malbata sekreterê berê yê Partî Demokratî Kurdî li Sûriya El Partî Dehamê Mîro daxuyaniyek ji bo raya giştî ya Kurdî belav kirin. Ev jî deqa wê ye. Vîdeoyek di vê dema dawî de li ser torên civakî belav bûye û tê de sê kes ji malbata sekreterê berê yê Partî Demokratî Kurdî li Sûriyê El Partî Dehamê Mîro ragihandina rêxistineke siyasî nû ava kirine bi navê Partî Demokratî Kurdistanî Rojavayê Kurdistan. Di daxuyaniya Mala Mîro de hatiye, Hevdemî ku em tekez dikin, her kesek ji malbata me azad e di bîr û baweriyên xwe de, di xebata siyasî de û derberîna nerînên xwe de derbarê helwêsteke giştî de, mîna her kesek û endamekî civakê, em di heman demê de jî tekez dikin ku helwestên wan dê tekane be û tenê nûneratiya xwe dikin û çi sîfeteke nûneratiya malbata Dehamê Mîro nakin. Malbata me xudan mîrateke kurdayetî niştîmanî siyasî ye. Di daxuyaniya Mala Mîro de her wiha hatiye, Em wekû malbateke welatparêz û di serî de jî serwerê malbata me Xwedê jê razî Dehamê Mîro û birayên wî ku piştevanê Şoreşa Eylûnê ya pîroz bûn, bi rêveberiya Nemir Mela Mistefa Barzanî bû û heta niha jî Em piştevanê xebata Tevgera Niştimanî Kurdî ji bo bidestînana mafên miletê Kurd bûn. Di vê rewşa aloz de ku herêm bi tevahî tê re derbas dibe, ji me wek malbat tê xwestin ku em piştevanê yekrêziya nav mala Kurd bin û alîkar bin bi hêzkirina Tevgera Niştimanî Kurdî di xizmeta doza miletê me ya pîroz de. Kesên ku ji malbata Mîro imze kirine ser vê daxuyaniyê ev in. Ebdulwehab Mîro û zarokên xwe, Diktor Îsmaîl Deham Mîro û birayên xwe, Mihsin Ebdulhadî Mîro û birayên xwe, Reşîd Mihemed Mîro û birayên xwe, Mîro Ebdulmutalib Mîro.